Dembaş temaşevan guhdarên Rojava TV ser seraser çava hûn werin bernama me ya dîrokî ya bi navê Dîroka Me. Em hê di babetê xwe dewleta xwe ya dostekî de ne. Xeleka bûrî ya 29 me got demê têra me nekir. Em qonaxekê rawesta bûn dema ku jiyar û baz lav hatinek pêk anîn û devera Amedê û tora çiyê di wê levhatinê de dane baz lê baz xwe ji Mûsil kişand û me got jiyar hat artêşa xwe hişta Mûsilê de û vegera hata Bexdayê. Piştî wê qonaxê û guhertinên siyasî lê hê merem û armanca baz ma ku Mûsil rizgar bike. Piştî jiyar wana piştî kesayet hatin guhertin lewra vêca baz hewldan kirin ku Mûsil rizgar bike. Em karin bêjin di hewldanê serek kirin. Hewldana yekê di 377 koçî de bû. Yani dibê 986 zayînî. Dema ku baz artêşek rêkir ser Mûsil. Di wê demê de Şerefdewlê li Bexdayê bû yê boyî. Û Şerefdewlê çi kiribû? Xumandarek Mûsil danîbû navîna Ebû Nasir Xweşaza bû. Ew xumandarê Mûsilê bû. Wî xumandarî xuya dike hêza hêz û xortbûna artêşa Baz nas kiribû. Nikarîbû bi tena xwe herê beramberî wîna şera bike. Lewra vêca hewara xwe gihanda eşîrê Ereb. Yani di eşîrê Ereb hene rastî di wê deverê de xwedên ha ku dîroka wa divegirin dijwarî gelekî bara heye. Di şera de, di kuştinê de, di talankirinê de wilo ji xwe re dîtin. Got wilo mayînde bibin. Eşîra Benî Eqêl û eşîra Benî Numeyr yani Numeyr. Ertêşa xwe bû xurt kir û ji xwe artêşa baz bi serokatiya birayî wî nabû. Di şer de cengeka mezin çêbû. Artêşa baz jî mezin bû ya bi serokatiya birayî wî na û ew artêşa Ebû Nasir Xweşaza yan yê Şerefdewlê Boyhî û di nav de ew eşîrê Benî Eqêl û Benî Numeyr ew jî nav de bûn. Şerekî mezin çêbû bû cengek yanî em karin hinekî dîmen ne ji wê cengê ji we re bênin. Ev ji xwe badê mîrê dostikiya ev dîmeneka wê diyar dike derbirîn dike a wextê ku êrîş kirine wekî Tirkê rimê wanana aspê wanana yani cengeka ji xwe alê reş meyzên alê reş yani ev alê reş Çendekê têne bîra min hûn. Çi ji dîrokê heta îro. Ev ya cenga hewldana rizgarkirina Mûsilê ya. Alê reş hildana ji xwe hûn cilê wan nas kin. Cilê birayê me ya Ereb in. Her du eşîrên wê Benî Eqêl û Benî Numeyr. Ev kê nîgar kiriya çi jê deriya camêr gor hişmendiya xwe derbirîn kiriye, abirandiye. Û dîsa xuyaya ku ev dibe ji ber ku hinekî li bastê li bastê lê me ev gotin got jî lê baz ne di vê cengê de hal hatiye serî wîna. Dibê ku ev cenga Mûsilê ya duyemîn bê ya ya duwê bê ya duwê bê. Tê ku bas tê de birîndar dibê hespê de dikevê. Bi viya wê navê. Wekî dî jî ji xwe şera û cengin di artêşin. Yani rastî di artêşê gelek mezin bûn. Di cengê de baz bin ket. Birayî cengê de pakrawan ket. Yê ser serhêz û artêşa yî vegereha hata Amedê. 379 koçî de 990 yanî beriya ku baz pakrawan bikeve beriya derweta bazî ya dostikî bişkê 990 zayînê de du kurê Nasirdewlê Hemedanî hebûn. Hemedaniyê me gû Helebê. Kurê wa hene devera xwe re leva dikin herêma wekî Tirkî artêşa ava dikin serweriya artêşa jî dikin. Me got du kurê wî hebûn yek jê bin Ebu Tahir Brahîm wê dî Ebu Abdullah Hisên. Artêşek dîsa ji Erebê Benî Eqêl û Benî Numêr anî ser Mûsil. Lê ji ber taktîka baz baz taktîkek pêk anî êvarkî dewar anî çêlek anî û fanos sikrawa ve daleqandin û ew û di nava de şervanî wî najî bûn şervanî wî najî bûn û ji çiya peya kirin. Hêza wayî Tirkî ji Mûsil derdikeve ber biçiyê herê şerê baz. Wextê ku êvarî çav wa rehnika dike û ji xwe li gor jê derdibêjin. Rehnik dide didine şûra. Şûr çirisênin. Şûr çirisênin. Wextê ku şûra çirisa û rehnik eva ku nexwe artêşeke herî xurt û herî mezin hatiye. Lewra vêca newêrîbûn êrîş bikin. Ji şikestina xwe tirsahan newêrî êrîş bikin. Çi kirin dîsa hewara xwe gihandin Mihemedê kurê Mesîb ê mezinê Benî Eqêl, mezinê eşîrê. Û di wê demê de mezinê Benî Eqêl Peymanek bi dizî bi kê re çêkiribû? Bi Ebî Tahirê Brahîm re ê Hemedanî re çêkiribû. Çi bû naveroka yê peymanê? Levakirina xaka Kurdistanê bû. Mê filan bajarê neta, filan bajarê neta û her heta peymanek bi dizî çêkiribûn. Mûsil ji Hemdaniyan re bê wextê ku di şerê baz de bi ser bikevin. û artêşa Baz bişkînin yê dostikî Mûsil ji Hemdaniya re bê û Nisêbîn û Cizîra Bota ji Ibn Mesîb re bê yê xwediyê peymanê yê mezinin hame gotî Benî Aqêl. Artêşa Hemdaniya û ya Bohiya di du aliya re hatina şer. Mûsil. Yek zê jê Erebê Benî Eqêl ji aliyê Rojava ve werin ser Mûsil de girtin û dema ku artêşa wî bi serokatiya wî û bi mêranî berxwedan kiriya ya ya baz her du artêş dikirin Got di cengê de bi ser bikevin lê mixabin li gor wê berxwedaniyê jî berxwedaniya artêşa hêzê me ya baz ya ku li dora Mûsil ya ku li dora Mûsil û her du artêş yek ji ava ve hat yek ji rojhilat ve hat yê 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 dijminan mixabin heneka alîgirên Wa eşîrê Ereb çi kir? Deriyê Mûsil vekirin. Wextê ku deriyê Mûsil vekirin, dergehê wê vekirin ji wan re li vir çi bû? Vîna artêşa me ya Kurdî sar bû. Vîna wa şikest. Yanî çawa di bajêr de li me hatine qulibandin. Yani îxanet ji hundirûyê bajêr çêbû. Di hundirû de û dergeh ji wa re vekirin. Wextê ku dergeh vekirin henekî weke niha me gotî hêza me sist bû ya artêşa me sist bû û heta baz bi xwe jî di nîvê cengê de birîndar bû. Wextê birîndar dibê Jêder dibê dibê baz gulu laşî gir bû girs bû girs bû. Tê ku birîndar bê qey xwe tê ku birîndar dibê hespa wî jî qey dikevê. Hewldan dike ku xwe ji bavê ji ser milê hespa pişta hespaka Tirkî. Lê mixabin dikevê. Ji hespê de dikevê. Xwe hespê de dikevê û li birîndar ji xwe dîroknas Yewka Mihemed Emîn Zekî û yewka Ebû Şucaê Rojrawî Zeyd Tecarib Umam weka girînenda zanista Mislimanî Dairet Maarif El Îslamiya û gelek dîroknas têne ser zimên. Mixabin Xwedê got baz dikeve Meyl erdê dibê biraziyê wî ne Ebû Elî hani bi xwarzî hani bi biraziyê wî ne. Li jêder cana cida behs dikin. Jêder dibê dev jê qereha li erdê hişt. Jêder dibê ne rahiştê de got bibê giran bû nikarê bi rajê de û hêz hate wa dibê baz gotî got xilas ke hera. Xwe xilas ke hera artêşa xwe derbas ke. Firyad bike enqaz ke artêşa xwe. Û ew êdî tên baz li erdê birîndar e. Ji xwe vêca ya nemayê ayne sirîna mirovatî naxê pîvana da. Çawa gihanê de hêwil û sax sirî jê kirin. Wa eşîrê Ereb sirê bazê kir. Yani mêrxasekî wilo çeleng bi rûmet bêhna mêraniyê jê tê. Çawa vî rengê henî yanî me dît di xelkê mecbûrî de çawa xwe got serokek yan ser leşkerek ketba nav lemê neyara de ewa neyara cana pîvanê mirovahiyê nirxnasiyê pê pêk tanî. Yanî me dît xelkê mecbûrî de çawa xwe got merzeban ser destê oda dewlê bû akine şaşim yê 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 hingî hakimdarê reyê bû. Çawa şêr de girtin û kirine zindanê de nekuştin. Xwarineke taybet xwarin pêjek jê re terxan kir ku carê guhê bidî xwarina xweş bidî de. Yani gelek gelek me bûyer neqeba va ser kêşa de û va ser wera de va ser kirda de çawa wextê ku yekî yek dişikand nirxê wî digirt got zilama. Yani belkî niha werê bîra we jî wextê ku Bedirxan Paşa 1847 mana Kurdistan rizgar dikir Kurdistê Osmaniye de Osmaniye ew şikand û girtin nekuştin serî jê nekirin. Yani nirxê di pîvana de nirxê mirovahî û kesayetiye heye carna. Bêhna bêhna zagonê carna ji kes natê. Ev çawa ev gihanê de yê benî Eqêl û benî Nimêr bi hê sax ew kin han gotî dîroknas xwe jî dibêjin jêder bêjin hê sax serî jê kirin. Serê baz jê kirin. Û eynî wilo jî bi dest û lingê wî jî jê kirin. Û çir û weka ji xwe re kirine şahnazîkek û bi hor be û birine Bexdayê. Birine Bexdayê. Yani car em vê dîrokê em bi hest bi dilşewat em behs kirin. Çawa heta digevê asta. Û wekî Tirkiye divê ji Bexdayê jî dîsa vegeran ayne Mûsil. Û dibê Mûsil bi serê dergehê Mûsil ve daleqandin û li behs kirin. Mêrxasekî îro jê hatî. Erê tu şer de we girt, erê we Mûsil dagir kir, erê we artêşa wî şika we ewqa we ji hevdû kuşt. Çiman wê kiriye ê qirêj têne serî wî na. Heta giha radeyekê miletê Mûsil hew pecirand ev kiryarê ne mirovahî dijî we eşîre. Mixabin çîrokê hal û ze'bê îro jî dobare dibû. Vê demê jî dobare bûn li herêma me yê Cezîrê mixabin. Heta milet. Nepecir ev kiryarê nemirovahî. Şoreşekî di hindirû de rabû dijî wa desthilatdarê Benî Eqeyl û wana yê Boyiya di Mûsil de. Got çilo hûn wilo vî têne ser vî mêrxasî. Û bi kotek bi şoreşa xwe çûn ewla anîn ne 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 bi dilê wa jî bû dilê wa desthilatdara bû. Ew kelaşê wilo parçeperî destjêkirî, lingjêkirî, serjêkirî anî nûka şiştin û nû kefen kirin û nû gor rê û resmê olî yê misilmantiyê nûka birin mizgeftê û ji mizgeftê nûka birin veşartin, veşartin, li Mûsil veşartin, oxir kirin. Yanî mixabin û ev kiryarê qirêj ayîne serê wî mêrxasî û bi pakrewaniya wî re Dewleta dostikî tune dibe di xwe diguhêze dewleta Merwanî. Lê ew kesê wilo leheng behs û zana mana têkilî ne me di jiyanayê de behs kir têkilî bi hemû melata re hebûn, bi hemû ola re hebûn, oldara re hebûn, netewa re hebûn, bi dewleta re hebûn têkilî na. Heta têkilî na bi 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 Romaniya re jî hebûn, Bizantiya re jî hebûn. Gelek cara diplomasî bara xurt kir û gelek cara jî peyman jî bara hemzet kirin û têkiliyê xwe bazarganî. Me got dawiya bas çi salê bû? Bas neh baz yan bad 991 zayînê bû. Piştî ku ceng nil xêra Kurda hat ya Musîla ku me behs kir û bas tê de pakrewan kir û me got dîsê alî çi rengî zelat wextê ku birazî wîna jî di cengê de bûyere bû niha me diyar kir Birazî wextê ku hat çû Keleha Heskîfê, biryarê Keleha Heskîfê jî dîsa artêşa xwe lev kom kir. Dîsa artêşa xwe lev kom kir ê navî Ebû Elî bû. Ew jî Hesên. Ebû Elî kurê Merwan. Me got biraziyê Baz artêş lev kom kir û hat şerê Hemedaniya. Hat şerê Hemedaniya ew ê got diriya Benî Eqîl û Benî Numeyr de ew şerê dijwar kirin. Karîbû got şer ware bike Ebû Elî û wa di şer de bişkênê. Û wextê got şer de şikandin Yenî weke tolekê hiland lê Mûsil ma destê wana da. Wê çikî nûka wê ê bêje miletê xwe bavê Elî yê Merwanî. Me got kine biraziyê baz hankine xwarzîne û got min lêkolîn kir bê her du jî rast e. Dibê di aliyê jinê ve jî digihê baz û di aliyê Dê ve jî di aliyê bav jî çi rengî cem we vêca. Yani got dibê birazî jî dibê xwarzî jî. Yani dibê her du zêdir jî neşaş. Dibê birazî dibê xwarzî xwarzî jî. Dibê piştî artêşa xwe lev kom kir. Çi kir? Hingî hevjîneka baz hebû. Ji Deylemiya bû. Ji Deylemiya. Ew hevjînayna li Heskîfê bû. Li Heskîfê bû. Dibêje hata Heskîfê li cem jinama xwe. Û yani ka bice rewş çawa ye? Jinam xemgîn e. Jinam ka jê bawer ke jê bawer nake. Te çilo ew mêrxas di cengê de hiştiye heta hatiye kuştin. Yani jê re jê re şîrovek dive heta bandorê lê ke got derûnayê werê guhartin. Dibê go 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 jinama îna ew bi xinizî îxanetê ve girê dabê. Dibê gelekî Ebû Elî pê ve ma. Her xwest wê qayîl ke, her wê razî ke, wê razî ke. Her wê haş dike, gotina me kurmancî gotî. Wê haşt ke yanî min tu guneh nekiriya. Û ez ê cihê amê xwe bigirim û ez ê tula amê xwe jî hilênim. Û ez ê dewletê ava jî kim. Û ez ê serkeftina jî pêkin. Bê wî rengî wek niha min şîrove kir ew ka kap çi rengî ye bêkarî bû ku jinama xwe haşt bikî. Jinama xwe haşt bikî. Li Heskîfê li Heskîfê li bajarê Heskîfê. Û malbata wî ew jî li wê derê bû. Û tê ku haşt kir biryar da ku dewleta dostekiya berdewam bikî. Neherivî. Neherivî. Û xuya dike ew jî mêrxasekî jê hatî bû. Û karî bi gojnama xwe haşt bike ji Heskîfê anî Amedê. Anî paytextê. Û dîsa eşîrê Kurd lev kom kir û dîsa artêşa xwe lev kom kir. Lev kom kir. Û veguhestinek keta rewşa dewletê de. Ji dewleta dostikî navê bû dewleta Mirwanî lê her du jî Mirwanî ne. Dostik jî kurê Mirwan e û ev Ebû Elî jî kurê Mirwan e. Lê kur em û razî hebûna ji dewleta dostikî bû dewleta Mirwanî. Û me got eşîrê me Kurd jî pêre bûne alîkar û bi taybet dua cenga da eşîra Peşnewê ya Kurd ew jî tê de beşdar bû. Û niha birayê me eşîra Doskan Doskî heta niha li Kurdistanê hene. Başûrê Kurdistanê hene dibê ew paşmayê wana ne. Yê wê dewleta me ya dostikî ne. Yani ez ez çi niha ez meyzênim belam dikişênî. İbn Esîr di pirtûka xwe ya kamil da ya beşê nihê rûpelê 26ê û me got jî Zeyl Tecarub ya Ebû Şucaî Rojrawê helbestekê paya dikin dibe yekî helbestvanekê pêşnewî li ser baz nivîsandiye lê bi erebiye mixabin bi erebiye diyar dike bê çawa Kurd û eşîrê eşîrên Kurd û çawa eşîra pêşnewî pişta baz girtin û çawa ji Argîşê û anîn heta Mûsilê û çawa Mûsil pê ew xwe bi erebîye dibêjê û çilo mêranî pêk anîn û çilo hişt go hêvî û kul û derd kul der bibin û derd werin dermankirin helbesteke herî dirêj e. Me got xeleka me ya çûyî 29 ser dostekiya bû û niha hê jî ev jî dostekî bû. Lê eva sihê xeleka sihê wê berdewamiya dewleta bo dostekiya bi navê Morwaniya bê. Bi navê dewleta Morwanî. Ya Morwanî ser destê kê ava bû? Ser destê Ebû Eliyê gunha me behs kirî. Ebû Eliyê kurê Morwan. Wextê ku mere nexşê dewleta Morwanî belkî carna temaşevan nema şaş tê herin bê dostekî çawa û Morwanî çawa û her du yek in. Û navê wê dostekî ye û navê wê Morwanî ye. Û ya, ya, ya dostekî heft sala maya di dema Baz da. Û ya Merwanî nêzîka sed salê not û belkî heft sala maya. Paytextaya dostekî bi temaşevanê me jev derêxin. Paytextaya dostekî Amed e. Heta radeyekê ya Merwanî jî maya Amed lê piştre ji Amedê çûwa meya Farqînê. Lewra vêca carna jê wextê ku hûn ho bixwînin yan hûn jê der nebibînin di pirtûkna de dibê dewleta dostekî Mirwanî li Amedê û meya Farqînê. Lê divê were jê derxistin. Li Amedê çi demê dema kê de ye û li meya Farqînê dema kê de ye û çi demê ye. Lewra vêca niha em ê behsa dewleta Mirwanî kir. Nexşê dewleta Mirwanî, nexşê wê yanî xerîta wê, cihê wê yanî Dîsa heman ya dostekiya. Ya dostekiya. Ew bajar ew herêma. Dayîna arzan yani xerzan. Yani xerzan. Herêma xerziya. Xerzan navdara. Niha heta hem malbat nama xerzî hene. Xerzî hene. Li Rohilatê Gola Wanê ya. Li Bedlîsê ya. Eva me Farqîna eva Ameda. Min ji we re nîgar kiribû. Dîsa min ji we re nîgar kiriye niha nîşanî wekim. Eva Riha ya. Mêrdîn e, Nisêbîn e. Tîgrîs yani ava çemê mezin yani Dicle ya. Dicle ya. Ji xwe digiha Ormiyê jî, Wermê jî û digiha Mûsilê jî. Nisêbîne jî digiha Mûsilê jî. Danîne 990 ew xwe 991 weke min ha min şîrove kir ji we re 991 destpêka dewleta Merwanî heta 1085 ê zayînî ê zayînî min gor min nîgar kirî dîsa hema ew navê hana gola gola wanê ya dîsa wermê ya dîsa Mûsila dîsa Riha ya wekî dî Nisêbîna Vêje va êl he jî, Bedlîs he jî, va Xêzan he jî û Sêrt he jî ji xwe Farqînê me Farqîn e û Amed e û Xelat e. Ew nexiş, ew sînor ê dewleta dostekî ne lê vêje bi rengekî domdarî nêzîka çerxekî, qirnekî maye. Ev dewlet ya miron çawa ava bû? Niha min ji we re anî ser zimên. Çawa ava bû? Wextê ku Ebû Elî ji şêr vekişa çû Heskîfê, çû cem jinama xwe û çawa jinama xwe haşt kir û çawa anî heta Amedê û ew Amed Dîsa paytext berdewam kir û me got çawa tola cenga Mûsilê hila û serkeftinek bi artêşê xwe ya kurdî dîsa pêk anî û dewlet berdewam kir bi navê Mirwaniya lê me got Mirwanî û dostekî jî hema her kuramê hevdûna. Her du jî Mirwanî, dostekî jî û Ebû Elî yanî yên hema gotî her du Mirwanî ne û ew dewlet çilo berdewam kir. Niha ew hêzê ku me gotî yê ku şerê Mûsil kirin ew Ebû Abdullah û Benî Eqêl û Benî Numeyr û me got çawa di peymana xwe de wa û bi wê hal hevdû leva kirin bila Nusêbîn û zahê Kûda ji te re bê û bila Amedê ji te re bê gotina gotina Hemdaniya Hemdaniya Helebê ew hêz hê ser wilo germiya xwe ne wê berê xwe dina Amedê diqine Amedê jî dagir bikin. Ji destê Kurda derêxin. Ka Ebû Eliyê Merwanî yê ku cihê amê xwe baz girtî û Kurdên me û eşîrê me wê helwesta wa çi bî. Gelo ev kesê ha wê karibin Amedê jî dagir bikin yan no yan berxwedaneka bihêz wê çêbê û em ê tê de Helwesta Kurda û mirovahiya wa em ê dine ber ya wa êrîşkarê ku li Mûsil çi ayne serê baz. Rastî ku wê helwestê diyar dike ji xwe baweriyê me mirovahiyê xortin geşin lê bêna hûn teng jî dibê. Lê divê em bûyera bêjin heta ku em nûka nerînekê bistên em helwesta dimêjî xwe de bigirin. Bûyer. Wextê ku eva şerê Amedê kir Niha berevanî ji Amedê re divê. Berevaniya di ber Amedê de. Berevaniya di ber Amedê de. Şixwe Nisêbîna Mûsil e. Ew hêz wê werin Amedî. Gelo miletê me wê karibê Amedê biparêzê ma min çima Nisêbîn jî çêkiriye. Wê ser ser Nisêbînê jî çêbî. Wê Mûsil jî çêbî. Ka gelê me Kurd û dewleta me ya Merwanî karîne xwe biparêzin. Di rê ba êrîşkara de rastî êrîş ne dijwar in hovane ne divê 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 hêzek hebe beramberî wana. Ew hêz xwert bê. Û hatiye hatiye sepînkirin îro di Rojava de jî got ne ji hêza me ya xurt bana jî me nikarî bina em îro di vê qonaxê azadiyê re jî derbas bin. Ji ber ku ew hêzê wilo ew êrîşê wilo bi ser me de hatine kirin. Lê beriya 12 13 sala ev berxwedanî di nav me de çêbû heta me karîbû xwe ji van êrîşa biparêzin. Niha li vir berevaniya ber Amedê de jî wilo bê em werina meseletê. Ebû Tahir û Ebû Abdullah yên Hemedaniyê me got Helebê. Piştî ku Mûsil dagir kirin, êrîşî Amedê jî kirin. Û çi jî kirin hêjan û xwezî mileta hemû bi zimanê min têgihişt be zanî be ez çi dibêjim niha. Serê baz bi xwe re anîbûn. Serê baz bi xwe re anîbûn em serkeftineke me hal wê serê wa. Me serê we jî jê kir. Serê bazê got kuştin û gurandin bi xwe re anîna şerê Amedê. Serê baz bi xwe re anîbûn. Wan re bû. Ebû Elî wê berxwedanekê kir min heme got Ebû Elî Husên ê Merwanî. Milet wextê got dît ev êrîşkar hatin. Ji destê wan xwariye xwezî milet her tim wilo bê. Duê hişmendiyê de bê. Xwel rêveberiya xwe girt. Mirwaniya girt û bi şoroşekê rabûn. Durwê wan da. Durwê wan êrîşkara da. Wextê ku şer çêbû li bûn hevdû ketin Kurd bi ser ketin. Merwanî bi ser ketin û milat bi ser ketin. Ewî dî şikestin revîn. Lê çi jî hêjano. Yê Hemdanî Ebû Abdullah dîl kete destê Ebû Eliyê Kurd da, yê Merwanî da. Hate êsîrkirin. Ka helwesta çawa bî? Çi manê jî? Ji ber xatirê nirxandin çawa bi çi rengî bê? Ka mirovahiya, ka şergur nebê, ka nirxinasiya kesayetiye, ka çi sedema? Ebû Eliyê me yê Merwaniyê Kurd ew Ebû Abdullah berda. Di şer de girtibû, êsîr kiribû, azadiya wî daye de piştî demekê navê di zindanê de jî berda. Yani pê re qencîkek pêk anî. Azad kir. Çi kir? Ha tevlî birayê xwe şer de bû. Ha tevlî artêşa birayê xwe. Lê çi jî xuya dikan kî bandora qenciya Ebu Elî lê bû, belkî ev mebesteka Ebu Elî bê. Îmê bavê Elî. Hat gote birayê xwe wîna Ebu Abdullah got şerê Amedê rawestîne. Gote birayê navê birayê Ebu Tahir bû. Got rawestîne û şer neke em xwe vekişîne. Birayê wî ne biyayî nekir. Ma ma şer de ma dûr pêçkirina Amedê de. Biyayî ne nekir. Çi jî kir? Hêza xwe mestir kir. Dîsa eşîrê Benî Eqêl û Benî Numêr dîsa anîn. Tevlî şer kirin. Dîsa şer çêbû, 381 koçî bû. Dîsa şer çêbû. Dîsa şikestin. Nema got Bavê Elî û milet xwe kiriye yek. Dîsa cengê de şikestin. Û dîsa ew Ebu Abdallah dîr kete destê Kurda da. Vê neqê çawa bê? Cara dî met berdayî, met azad ma mirovayî heta çi hestê? Tu çûyî dîsa tevî şer bû, me vegerayî. Temaşa nêja me got xwezî çi miletê hey zimanê me nas kiribana va bûyera bibihîzê nirxinasiya mirovahiyê. Niha bû me diberdayî. Dîsa hatî şerê me kire zindanê de bêcarê. Kire zindanê de. Ne gurand, guhî jê nekir, sirî jê nekir. Ne daleqand. Kire zindanê de. Heta bi Xelîfê Fatimiyê Misrî bi vê çîroka, vê êrîşî û vî şerî wana bihîst. Şandeke xwe rê kire cem bi têkiliyê bavê Elî yê Mê Merwanî bi Fatimiyê re gelek xurt bûn yê Misrê re. Ev babetekî diye. Rê kire cem got bide xatirê min wî zindanê berda. Biya wî kir. Got ez ê berdim lê mercekî min ê mercekî me heye. Got çi ya? Got ev kesê hene li xaka Kurda jî nemênê û di Iraqê de jî nemênê. Em nema çavî bibînin. Dibê Xelîfê Fatmî biyayî kir. Çi kir kişan anîn birna Helebî. Bi vî rengî Xelîfê Misrê bû navgir yanî wasta heta ku Ebû Abdallah hata berdan. Lê li gor çi? Li gor mercê ma. Li gor mercê ma. Niha Ebû Tahir heye li holê. Yê me gotî niha ew ê got wî êrîş dikir. Ebû Tahir piştî wê şikestinê berê xwe da ku dê me ji got Nisêbînê. Nixçûya. Nisêbî me cihê naşî wekiriya. Berê xwe da Nisêbînê. Lê têkiliyê wa çi rengî ne? Nisêbînê. Berê xwe da Nisêbînê. Li Amedê şikest berê xwe da Nisêbînê Ebû Tahir. Wê ê Nisêbînê dagirkî. Çi jî kir jê der bêj ne ez bêjim. Berpirs hebûn li wê deverê. Ev vî kesî çi serê wa berpirsa kir û ev berpirs ji wana jî bûn ha. Yek ji serkirdeyê eşîra Benî Eqêl bû, dostê wî bû, digotinê Ebû Zewad Mihemed ew kuşt. Ji bo xatir ji xwe re rewşê hemû li gor xwe guncav bike, yê ji malbatê ji eşîrê bi xwe jî ew kuşt. Digotinê de Ebû Zewad ê eşîra Eqîl Mihemed el Mesîh kuşt. Wekî Tirkê jî Meznê eşîra Benî Nimêr jî digotinê Mizefer Mizefer ew jî kuşt. Qene rewşê tin hemû re xwe tenê re bihêlê. Ev kê bû? Ev Ebû Tahir bû. Ebû Tahir bû. Û êrîşî Nisêbînê de bi ser neket. Êrîşî ku de kir? Êrîşî Mûsilê kir. Û Mûsil dagir kir. Ma got Nisêbînê de bi ser neket. Berê xwe da Mûsil, Mûsil dagir kir û çi jî kir? Yek kire xumandarê Mûsilê kî bû nasekî biha dewlê bû. Birayê wî bû. Lê ew ê Mûsil de kire peywerê xwe, kire bin destê xwe. Yanî Mûsil jî ma di destê wî neda. Û heta rêveberiya Baedewlê jî tê de dişikand û ew birayê Baedewlê yê xwemandarê Mûsil kiribû bin destê xwe de. Wilo desthilatdariya bi wî rengî ya. Di şerê Nisêbî de bi ser neket, berê xwe da Mûsil, yê mezinê eşîra Benî Eqêl û Benî Numêr her du jî kuştin, ew bi xwe. Heta hat Mûsil, Mûsil kir destê xwe de û yek li gor kêfa xwe danî ser Mûsilê. Me got Ebû Alî li Amedê ye. Meya Farqîn jî hatiye rizgarkirin, ew jî Meya Farqînê ve girêdayî ye. Çiqas Bavê Elî xwedî reftarek, sincek, rawiştek qenc jî bû, çiqas milet hecê jî dikir, lê her tim di nav miletê miho de kes hene ne xêrxwaz in, wê di çavê xwe de nabînin. Ji destwerdana kesên biyanî yê dijminê gelê Kurd. Meya Farqînê jî bi wî rengî bû. Meya Farqînê. Di nava Meya Farqînê de hinek hebûn ne li xêra Kurda bûn, ne li xêra Elî bûn. Dijminê bavê Elî bûn. Bavê Elî yê xwediyê wî reftarî. Xwediyê wî reftarî. Gelacî dikirin, bela dikirin, neştin milet aram bibî. Lê bi pîlansazîkekê hûn çawa dinirxînin destê we ya bavê Elî û serkirdeyê xwe Ebû Saqir, bavê Saqir karîbûn ku wê gelaciyê vemirênin ji meya Farqînê de. Kengî roja li mêja cejnê. Roja li mêja cejnê dilmêjê de bûn. Bavê Elî êrîş ji derve kir, ateş anî û yê serkirdeyê wî Ebû Saqir ji hindirû ve. Êrîşî wa gela kera kirin. Wa fitna çiya kirin. Û li ser mecid ew fitna ve mirin. Ev kî behs dike? İbn Esîr di pirtûka xwe ya kamil de ya beşê rûpelê 27. Yani ev vekirin ev aramkirina me ya Farqînê hat li gor bercewendiyê dewleta Marwanî û aramiya wê pêşketina wê ne. Ji ber jêrebû hêz niha me got ew gelaciya ew ew Tahir mal Musil çû dûr ket. Me got Nisêbîn rizgar bûbû. Me got va me Farqîn jî rizgar bû. Bi Amedê re xurt bûn û îda bavê Eliyê Mirwanî dest bi aramiya bajarê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê kir. Îda ew aramî li Xelatê pêk anî û li Melezgirtê pêk anî û li Ergîşê jî û ga heta Rehayê jî. Xuya dike guhartin diketina rewşê de ji serdema hingî hêj gelek bûn. Bohî ji alîkî ve, Hemdanî ji alîkî ve, eşîrê Ereba ji alîkî ve, Romanî ji alîkekî ve. Xuya dike dever aram nedima. Diçû dihat yanî bajar diketin û dişikestin û dirabûn destê Kurda de. Riha ketibû destê Bêzantiya de, destê Vasîl de. Car bê Basîl, Basîl ê Bêzantî ev alîkarî bi wa bajara û Riha jî pê re rizgar bikê. Min jî dîsa ser destê xwe çêkiriya bajarê ku Babê Elî tevlî Amedê kirin. Ji xwe Ameda me ya Farqîn me got niha bûyê gelacî ew gelacî ve miran. û me got Riha ji destê Basîlê Bêzantînî rizgar kir û va Melez Kurdê jî cenbê Melez Kirdê Melez Kirdê û me Farqîn û ji xwe Xelat û Argîş. Yani bû dergehê xurtkirina dewletê û rizgarkirina wa xaka, wa xaka. Ser destê kê? Ser destê bavê Alî. Em li siyasetê mezinin. Na jêder jî û me jî behs kir bi çiqa Hemdaniyê Helebê dijminê gelê Kurd bûn. Dijminê Merwaniya bûn. Çima me got siyasetê mezin? Ji ber ku ev kê re jî wilo çêbû? Bi mîtaniyê me re jî Fir'ûniya re çêbû. Wextê Fir'ûniya nikarîbûn û mîtaniya bidine erdê û Sûrî dagir kirin mirovahetî bi re pêk anîn. Hemdanî jî niha piştî veqa hewldanê wa û tehvdana veqa eşîra Benî Eqêl û Benî Numeyr li Mûsil, li Nisêbînê, li Amedê niha wê çi kin? Wê vê ji xwe nêzîkî Kurda bikin. Ev tiştekî ba diyardeke baş e, levhatin tiştekî gelek baş e. Dawa dostaniyê li Merwaniya kir û bi ser ketin jî. Çi çê bû dostaniya wa? Mirovahî niqaba wa de çê bû. Mirovahî. Keçeka Hemdaniya navê Sittunnas e. Sittunnas. Bû hevjîna Ebu Elî. Lê mixabin ew bûyer wê bê sedemê pakrewaniya Ebu Elî, bavê Eliyê Merwanî, sedemê kuştinayîna. Çawa bû? 387 koçî. Keça Seadedewlê Hemdanî ya Helebê me got navê Sitnasa bû hevjîna wîna. Û xêlekî herî mezin xêl. Karwanekî xêl herî mezin wekî Nefertîtî tênê bîra ma. Tê got çûyî Misrê. Ji Helebê hata ber me Amedê ve. Di Amedê ve. Şahîke herî mezin bû. Hinek hebûn berjewendî perest, siyasetmedar, desthilatdar, xwemandar, bi çi rengî hebûn ji vê mirovahiyê nekêfxweş bûn. Qey nedixwestin dewleta Mirwanî aram bibe. Nedixwestin aram bibe. Dixwestin menê qels û şera de diqene cihê wa tê de hebe. Xwe tê dîtin ku Hemdanî bar lev hatin wan nexweş hat. Li gelaciya geran, li fitnê geran xwestin ku vê mirovahaniya henê biçilmisînin. Nexasim xomandarê bajêrî Amedê yê navê Abdilber. Yê got got ev mirovay bi hêz ji mirwaniya re. Çi kir? Yek da pêş navîna Ibn Dumna bû. Ibn Dumna bû. Di wê di wê rewşa kêfxweşiyê de û aramiyê de got Ebû Dumna ka çawa qayîl kir weke bêhka me gotî çawa baz birîndar kir. Çirinkî qayîl kir gotiye got bavê Elî kat çerê derbekê lêxî. Ji wê gelacî fitne çêbibe û rewş lev keve û ev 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 bûyera nebe hêzek ji dewleta Merwanî re. Ewî Ebû Dumney bi xinizî ka bi çi rengî bê çîrokaya cem nediyar e, bi ser dikeve bavê Elî dikuje. Wextê bavê Elî dikuje rewşa dewletê tê guhartin dimêne bê serok, dimêne bê rêveber. Li vê dî dema me çi têra me nekirim guhna dawiya xelaka xwe. Hinek hin dixwazin xwe bikine cihê bavê Elî de dewletê bistînin. Lê kesê jîr û zane jî dewletê de hene. Kesê xêrxwaz jî hene pê ve digihin. Nahêlin dewlet biherve ji destê Merwaniya herê. Berdewam bê. Birayê wî tên dikine cihê wî nade. Xelaka werê Xwedê em ê Xwedê hez bikin, em ê behs bikin. Heta vê astê em gihana dawiya xeleka me ya sihî temaşevan, bîner, guhdarên Rojava TV heta xeleka me ya werê hûn bên bi xêr û xweşiyê de.